Heyva Remezanê heyva eytîmê ye. Ev jî eytîma ebdîtiya Xuda ye Celle Celaluhu. Eytîma îbadetî ye. Divê mû jî zemanê xwe îbadetî ve derbas bikê. Îbadet vêca her çiqilê îbadetî. Heçîke rojî, rojî vekirina deriyê her çeşîtê xêrê ye. Çire? Çimku ew nefs û şeytanê ku dibin engel û mani'ê mû xêra, ew tê girêdan. A, wextê ew hatin girêdan, nexwe deriyê hemî xêra li ber mû vedibihêdî. Êleyse nexwe divê mû jî zemanê xwe bi çi ve, bi xêra ve ve bi taet û îbadetî ve. Me got îbadet her qismê wê. Sadece efendim mêjê tinê ve ne, rojî tinê ve ne. Weke mêj û rojiyê sedeqet, hediye, ziyaret, serdanê nexweşa, birînê birînê dilşikestiya Dilê dilşikestiya, xweşkirina dilê dilşikestiya Remezan ev va çeşîtê îbadet a. Hem de kû derê de em binêrin reşê misilmana zêde bibê em wê dê de em wê dê reşê misilmana zêde bikin. Mizgefta em tejî bikin. Medresa teqwiye bikin ve terewîha de em zehf bin, em zaroka bê bêle bi xwe re bibin kî de qene reş zehf bibê, qene teşwîq deha zêdetir çêbê. Ev vî şeklî Remezana xwe divê em vê qasê derbas bikin. Hem de özellikle ji ber ku Remezan heyva nuzûla Quranê ye, Quran di vê heyva Remezanê de nazil bûye, em zehfî Quran em bixwînin, hem me'nê wê ji xwe re fêm bikin, hem de ew sohbetê ku me'na Quranê ji me re bêjin em qatilmîşê wa bibin, em bizanbin ka ev Quran çi ji me dixwazê, çi ji me re dibêjê. Ev camêrên ku ji me re açiqlemîş bikin, eger civat hebin, sohbet hebin em herin wa, eger tine bin en az Televizyon û dera de em guhdarî wa wayên ku ji me re Quranê me'ne bikin, ji me re bêjin, em guhdarî wa bikin. Bi ferzkirina rojiyê li ser me, Xuda Celle Celaluhu ew pîlan û proje ku şeytanî di heqê dalaleta me de hazir kirîn, ev rojiya henê wa pîlan û projê wî alt üst dike, hem yê xira dike, yoq dike. Ve hem de ew emelê ku ji me dikir, Ku wê me ji rê derêxê, ku wê me bêxê haval ji xwe re bi girtina rojiyê ew emelê wî, ew textît û pîlan û projê wî hemî alt üst dibin, xira dibin. Heyva rojiyê weke temsîla de xeta tinebê weke heyva zêrbarînê ye. Heç ku zêr bibarin. Eceba bêje wela heyvkî de zêr dibarin, xelqê çi bikin? Kal kûdê dibarin, her kesê herê wê derê ji xwe re zêra veydê. A. Vêca ev jî zêrê manewî ne dibarin. Xew bêle, xewa rojî girî bêle jê re Xuda îbadet hesab dike. Xebernedana wî bi neqenciya Xuda dewsa wê tesbîh, heçku subhanallah subhanallah dibêjê wê welê jê re hesab dike. Ve emelê wî jî qat qat in. Emelê wî qat qat in. Dua jî di heyva Remezanê de meqbûl in. Ê de ka were kû derê zemanê mû ma val e? Mane an mû razayî ye, an mû rûniştî ye bê xeber dan, an mû xeber didê dua û tesbîha didê. Eve yanî hez ku di temamê heyata mû di rewjiyê de bi xêr û xêrata derbas dibe.